Navê me Namanê Hecî Husê Gunreşê malbata me tê binasîn li Amûdê. Em ji Amûdê kevn in tê binasîn mala Gunreş. Ez dikançî me ji sala 80 de ji ber ku min dixwend heya sefa 12 refa 12 piştî ku bavê me çû ber dilovaniya Xwedê barê min giran bû wek dibê ez mam berpirsyarê malê. Me dikanek vekir ji bo wek dibê ez jiyana xwe berdewam bikim û himberî yanî karê min î dikanê jî me helbest min jê hez dikir. Wê çaxê wek dibê pirtûk tune bûn, astengî ji zimanê kurdî re çêdibû. Tev wilo jî me berxwedan dikir, me ji zimanê xwe hez dikir. Me dixwend bi kurdî, me helbest dinivîsandin. Bi zimanê frensî ez gelkî di medresê de serbest bûm. Me bi zimanê kurdî latînî jî ez tê serbest bûm û me helbestin jî nivîsandin û himberî helbestê jî kevneşopê me ê wek dibê alav û firaxê bey malê çi sifir çi das çi tiştê ku bav û kalê me û dayikê me jiyana xwe pê berdewam dikirin. Ew jî li cem me li malê bûn. Bi rastî min bi çavkî wilo mezin li wan dinerî. Tev pirê xelkê me, kurdê me li van alava dinerîn bi çavkî kêm difirotin. Ew sifir na yanî bi erebî nihas e. Ê me li cem me bi kurdî nihas sifir e. Gişa difirotin bi firinga. Ê me giş wek dibê me destê xwe danî ser û me tiştê xwe nefirotin alavê me çi destar li cem me heyî, milhêba rehmetiyê bavê min ahîn dar ku pê bêndera xwe didêra, hîn ev kevirê ku gidanê xwe tê dikutan, sîtla me yî qeliyê ku me qelî tê diçêdikirin, satlê me yî sifirî ê bêriyê giş niha bin zemînek li cem min e sala berî 20 sala me ava kir. Ev alavê ku li cem me bûn ê bav û kalê me, me giş tê di civandin me kir wek mozexanak biçûçik ew jî niha li cem min e. Min gelkî bi rastî ji vê van alava hez kir û ez îro niha ev alavê wek dibê em jê dibên şerbik û guldan û evana jî himberî wê jî ez wan difiroşim. Ne ku ji bo ku ez fêdakê ji wan bikim kevneşopê me ne wek dibê em dixwazin wilo wek dibê qedr û qîmetê bidin van kevneşopê xwe yî kurdî. Armanca min ji van tişta evana dîroka me ne. Yanî kevneşopê me ne, dîroka me yî kevneşopê me ne evana. Ev tiştê bav û kalê me ne, bav û kalê me di van alavê ku îro hûn wêneyê wan tedî hûn dibînin, evana bav û kalê me giş pê jiyana xwe pê astengî derbas dikirin. Ê wek dibê wê çaxê îja em keda bav û kalê me yî, em bi çavkê mezin û dîroka me yî. Yanî ev dîrok wek dibê tê ji xelkê re tê naskirin û dîrokek me yî ev jî ev kevneşopê me ne û dîrokek me heyî em kurd in wek dibê em ne bê dîrok in dîrokek me yî gelkî kevn heyî di vir de ev welatê me yî ev cî cîwarê bav û kalê me yî. Banga me ez tim ez tim dibêjim ez gazna ji wan dikim ez dibêm yanî gerek ev kevneşopê me wilo bi çavkî biçûk mirov li wan nenere bi çavkî mezin mirov li wan bine mirov bê parastin erê yanî çima merê yanî van tişta wilo bi çavkî biçûk li wan binere ji ber ku yanî a ku em mirov pê dêşi ku xelkê me kurdê me yî vê de Gişa firotin bi firinga, guh nedan wan. Ê wexta ku ez niha îro li li sîtla ca xwe yî bêriyê dinerim, ew keda wê tê bîra min. Ma ne ca min tenê ew ked ew sîtla ha pê çûyî bêriyê û pê pez dotî na pîrka min jî wilo pî û pîr û ca pîrka min jî wilo. Ev keda wan e, bêhna wê keda wan jê tê. Em pê kêfxweş dibin, em balkêş dibin ji van tişta. Tiştê ku ez dixwazim, daxwaza min ku miletê min, miletê me yê Kurd gelkî gelkî yanî wek dibê kevneşopê xwe biparêze. Parastinek li cem hebe ji alî kevneşopê xwe wek dibê bi çavkî mezin lê binerin ne bi çavkî biçûk. Ev dîroka me yî. Ev nasnama me yî. Em dîroka me di riya van alava de tê naskirin. Ji xelkê re çilo helbest nama me digihîne miletê xelkê, kevneşopê me jî vê nama me, dîroka me digihîne miletê xelkê. Bi rastî yanî gelek jê gelek jê kêfxweş in. Yanî ê tên ku mozexana me dibînin û van kevneşopa dibînin li cem me, yanî tiştên cem wan hebin jî dibê bi rastî ê te tu cê wek dibê cê rêzê yî. Ji ber çi? Ji ber te ev tiştana parastin. Ê bav û kalê xwe û bavpîrê xwe te parastin, bawer bik ev aha li cem me mayî meselen alevek cem me mayî bera li cem te bi çêtir gol cem me bi ew jî herin. Din me gelka diyarî jî min kirine e gotî yanî wek dibê em gelkî kêfxweş in xwe wek dibê çilo we ev tiştana li cem xwe hiştin we nefirotin wek dibê we navêtin e we parastin yanî ewana jî bi rastî wek dibê dibê tu cê rêzê yî bera ev tiştê ku cem me mane ew jî bera di mozexana te de be bera diyarî be ji bo dîroka me. Bi rastî ê go ê go te dî gi nizanibi yanî wek dibê gi gi qedr û qîmet û rûmetê bide dîroka xwe gelkî kêfxweş dibe gelkî balkêş dibe ji bo van tişta yanî wek dibê Gelkî spasiya me ro dikin, gelkî yanî tên wêneya bi van tiştê me re digirin, van alavê me re gelkî kêfxweş in. Ev bîra me yî a wek dibê yanî temenê wê zêdî sed salî ew birka wê tije av dikirin. Bîr niha wek dibê av tê nema û hundirê wê jî xewr bû. Ev dewla han hîn a a berî sed salî ye veya. Hîn av jî tê tê disekin niha av. Av avê dixê tev got bi zimara wê çaxê bi zimara çêkirine. Ev lastîka wek dibê lastîk e û bi dûla bi bi zimara tebût kirine. Heya niha jî av tê disekine. Ev hîn çirka wê berê yî. Ji sedê sala de yî ev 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 bîrehan û ev birk. Me hiştî wilo wek dibê tişkî wek dibê dîrokî bêhna bav û kalê me û dayikê me jê tên. Ev werîs, ev werîs, ev werîs ê ku pê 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 herî dikişandin, pê piştiyê xwe yî pûş girê didan. Ev ev sîtla qeliyê, qeliya xwe tê çêkirin. Bi tu çembelê min e. Ev a hîn a cam e û û da begî pîrka me ye vaya. Ev jî sifir e vaya. Ev vaya hîn sed sal e emrê wê. Yani temenê wê sed sal heyî. Berê fêkiyê me di van selka dihatin ha. Tirî çi tirî çi fêkiyê heba ev selik bûn. Ev selkana jî gelkî niha nemane kes di van de fêkî me dikirî. Ev jî zû de ne vana li cem me ne vana. Deriyê me ê ê xelkê bajar deriyê me giş ev derî bûn. Ev ya zeqate bû. Ev derî bû. Deriyê me ê ma yanî xelkê Amûdê giş ev derî bûn. Zeqate bû. Ne qefil jî tê tune bû. Kilît nedibû. Evaya jêr evaya gelkî kevn e. Yanî tu karî bê temenê wê sed sal heyî. Evaya jêr evaya jêr dibê nîr. Davêtin ser histê di qantira, girê dan û pê cot dê xwe dikirin. Pê gêre dikirin, di gêrê dê û di cot dê. Ev jêr dibê nîr bi kurdî. Navê wî nîr e, gelkî kevn e bine. Yanî heya bi oka jî jê xwarî. Sed yanî temenê sed sal kêmanî heyî. Ev a filklorî filklor bine. Ev a emrê sed sal ha melhêba dar. Ev mozexana han di di bin zemînê de ji berî 20 sala de çi alavê li cem me hebûn ê bav û kal û bavpîrê me û dayikê me me li vê de îro civandine em û ew parastine ji ber hêjanê dîroka me ne keda bav û kal û dayikê me ne. Yanî tiştê balkêş tê di îro ev sindoqa dayika min ê a bûkanî berê ev bû wek dibê çek mekê xwe ê bûkanî dixistênê û dihatin tanîn bi xwe re. Evaya gelkî li cem min wek dibê balkêş ê û gelkî hêja yê. Bîranînek dayika min ê. Her ez dibînim wek dibê dîroka wê û jiyana wê tê bîra min. Li vê de jî jê digon gîsin. Gîsnê me yî ê ku bavê me û kalkê me pê bê çiqasî zehmetî didîtin pê erd cot dikirin. Eva jê digo gîsin. Di qantira evaya jî pê yeka bine bê çiqas zehmetî û astengî dîtin heya ew erdê han cot dikirin û diçandin. Ev li vê de a dê evaya jî ev gwîzanê cencerê ne. Berê di rase tune bûn, cencere bû. Em lê tê bîra me em lê siwar dihatin, nîsk, genim, ceh pê wek dibê hûr dikirin. Evaya jî gelkî kevn e û ev gîsnê bav û kalê me ev jî keda wan e gelkî kevn e. Evaya ji wan digon misîn, misîn di di sê çar qonaxa di wa li wê de ne. Ê sifir hene bi sê bi du rengan ê sifir. Evana dûra piştî piştî sifir wilo gelkî buha bû wê çaxê bûn teneke wek niha be teneke û niha ja bûn blastîk. Bûn lek e. Ev jî qonaxa wan e. Ev jî evana jî qonaxa guhawin tê derbas bûn. Berê tiştê xwe bi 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 diriya vî hawinê kevirî hûr dikirin. Ev dûra bû sifir. Dûra bû text niha dawî ja bû lek. Evaya jî di çar qonaxa de ev hawin derbas dibin. Mêzêna gelkî kevnê tê bîra min di sûka fêkî de de wilo darek dixistin vî çenqelî du xorta ra diştê pê wek sindoqê fêkî bacana xiyara Pê diwezinandin ev jî gelkî ev mêzênehan gelkî kevn e evaya ev jî temenê wê ne kêmî sed salî yî zêdî sed salî yî. Ev berê birek bû ev birek jî gelkî kevn e. Bê çiqasî bav û kalê me bavpîrê me kedek dikirin di riya Van alava dê pê jiyana xwe berdewam dikirin. Darek di vê kêlekê dixistin vê kêlekê, darek dixistin vê kêlekê heya tiştê xwe pê dibirîn. Îro ro bûyî yan ser kehrebê wek dibê tu çavê xwe bigir wekê tu karibi hemû tiştî bibiri. Bes ê wan Xwedê zanibê çiqasî zehmetî dîtin heya çiqa xwêdan xwêdana wan diherikî ta ku. Hinek textê xwe dibirîn, hinek tiştê xwe pê dibirîn. Ev jî xilç in, xilç gelkî kevn e. Pê kereng radikirin, pê tişt miştê xwe ev wexta diçûn dibû dema kerenga pê kerengê xwe radikirin ev jî kevn e. Ev mîkutê pê ev mîkuteya pê danê xwe dikutan diriya wek dibê alavê ji kevir hebûn wan ha me li hewşê we dîtin ev pê danê xwe dikutan ev jî gelek Wek dibê ket pêv dikirin heya ku ew danê han dikutan. Kevirana ev berê wek dibê derî tune bûn deriyê mala ev jê dibê zîlan e text dixistin ev hat xistin bin erdê û ew textê derî ê kêleka derî dixisênê ji bo wek hinik bên diziya wê malê bikin nikaribin wî deriyê han ji cî derxin. Evaya wek dibê jêr dibû stûnek yanî wek dibê bingehek ji bo kes nikaribe derî ji cî derxe. Evana jêr dibên zîlan, zîlanê deriyan evana. Ev mîkut jî bine bê çiqasî kevn ê û bê çiqasî yanî pê kar bûyî, yanî temenê vî mîkutî jî ne di ne di bin ya sedê sala re yî. Bine bê çi roj hev ketiyî. Tevgûno jî ji darê tuwak xuyayî ya ê gwîzayî ya ê tuwayî. Bine hîn jî erê şikestî yî bes hîn wek xwe mayî. Dikarin ha pê jî dam bikutê. Xefka pê nav bîstana de. Pê keroş digirtin, keroş dihatin, ziyan digiyandin wek divê bîstana, ev jî xefkek gelkî kevn e, a keroşkayî rovî jî diketênê, ev pê digirtin. Ev jê dibên wek dibê alavê me yî sifir, nihas. Ev berê xwarina me di van me tê dixwarin. Berê niha bûyî qizêz, niha bûne krom. Ev di va de sefar hebûn, spî dikirin ji bo tedî nihas te'dêl li xwarinê neke, tefaelê pêr neke. Ev jî me tê dixwarin, tê bîra me, me gelek xwarine. Ev mesefana giş ê dayikê me ne, wek dibê ê pîrkê me ne ku pê xwarin tê çêdikirin. Ev jî evana jî ev beroşê sifir in. Ev evana beroşin tê dixwarin di tê çêdikirin. Ev jî ev sifir yanî nihas bi erebî nihas e em bi kurdî jê dibên sifir. Ev jî xwarin tê çêdikirin. Papor, papor cem me hene. Ev papor meselen çayek çayek tê ser çêdikirin papora biçûk. Wan niha di duwê mezin cem me li malê ne. Carna wek dibê xwarinek giran hebe hûr û serî û rovî bin, em li ser wê paporahan çê dikin ji bo xatirê em gazê wek dibê xazê biwefirînin. Ev pê ev paporahan jê digon prîmoz. Ev li qonaxa ji qonaxa çira jî Wek dibê çira jî di gelek qonaxan derbas bû, lempeyê gazê bûn, dûra bûn dûra bûn fanos. Wana selik ev ser desta çê dikirin gelkî kevn e, pê wek dibê tiştê xwe dişiştin, ji dibê ji dêvla safokê ew bêjingehan ew bêjingehan ji çerm çêkirina, ew temenê wê di ser sedsalî re yî. Yanî binê wê ne hesin e, binê wê ne lek e, ji çermê dewara ew bêjingehan jî gelkî kevn e. Ew ji çermê dewara çêdikirin. Gelkî kevn e. Ev tûr alav malavê xwe dixistênê davêtin ser hespê xwe, davêtin ser qantirê xwe. Ev diçûn wexta diçûn cîkî ev jî. Ev jî ê pê kelpîç dibirîn. Kelpîçê heriyê. Ev jî ev jê digotin ev jî ê me yê kevn in. Ev jê digot das û dûra ev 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 jî ya qalûçik va qalûçikê û mana pê wek dibê nîşk diçinîn, pê ceh diçinîn, pê genimê xwe. Diçinîn. Ev qanoka han jî, ev jî gelkî kevn e. Wek dibê qehwa xwe dixistênê û datanî ser agir pê qehwa xwe wek dibê ji bo tedî biqemire qehwe. Evaya qaloka biçûçik e pê a qehwê ye. Ev jî gelkî kevn e. Ev embara wê ye, ev qapaxa wê ye. Ev jî gelkî kevn e. Bi erebî jê bê mehmese. Berê per baweşînk tune bûn ê êk erebê her malek sêçar ecban bine ji qesela genim çêdikirin. Ev jî bû baweşînk. Ev jî keda dayikê me ne. Xwehkê xwehê me ne. Ev baweşînk çêdikirin dinya wexta germ ba herkê radiştin yekê ji xwe re. Wek dibê bal xwe dikirin. Ev evaya ev jî pê jêr dibê dawşînk. Dawşînk evaya pê wek dibê cilkê xwe sicade bi wek dibê pê dawtişandin. Jêr dibê dawşînk. Ev jî kevn e. Ji wek dibê ji darika çêkirine gelekî wilo xweşik çêkirine. Ev jî gelkî kevn e. Ji qesela genim çêdikirin. Tişmiştê xwe dixistênê. Evana jî guldan in. Guldanê berê nihas erzan bû, sifir. Em jî bi kurdî jê dibên sifir. Min e ev giş gul dixistênê. Ev ev satla bêriyê ye. Ev jî sifir e. Ev mastê xwe dixist tê dimeyandin. Ev yek, du, du, sê evahan jî ev berê wek dibê sifir erzan bû, gul dixistênê niha. Îja bûne ji qehpka, bûne ji leka gulê xwe dixênê. Ev jî gelkî kevn e, pê datanîn ser agir qehwa xwe dixistênê û ewilo bad dan ji bo qehwê biqelînin, bihe yanî bihemisînin. Pê qehwa xwe diqelandin bine bê ev jî gelkî kevn e. Ev melhêba wê yê, ev melhêba ku di hundir de digere. Avaya ji bo qehwê qehwe neşewitê gelkî li hev dixist. Ev jî gelkî kevn e. Ev jê dibe tevn. Ev bizmarê diha ê di aliyê wê de ev wê çaxê wê demê dema zû de yê bi sedê sala ev pê hiriya xwe vediçirandin. Hirî vediçirandin ji bo bikin balîf ji bo bikin doşek. Min ev ev bizmarana ev xîpana. Ê gog hiriya xwe davê tênê û dikişandin ji bo veçerin hiriya xwe. Ev jî cê dibê tevin gelkî gelkî kevin. Ev kêrê me jî wek dibê di gelek qonaxa derbas bûn. Berê qehfik bûn û wek dibê fitîl diketênê ji dohin, dohinê ê dewara ji dûra bûn ev lempe gazê dûra ev jî wek ev jî dibê newaseyî dûra bûn fanos dûra bûn likus. Di van qonaxa re derbas bûn. Ev çiqmaq jî gelkî kevn e ê gi wek dibê ser gazê bi kar dihat. Ev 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 çente ev wek dibê ê şagirtê dibistana bûn ê medresê teneke bûn. Wê çaxê xelkê me ku diçûn eskeriyê jî çentê wan jî ê teneke bûn. Ev çente gelkî kevn e ji sedê sala de yî. Ji yanî kêmanî 75 sal. Wexta nuh medrese dibistan vebûn, şagirtê me bi van tenekeyê, bi van çentê teneke diçûn dibistanê. Ev jî wek dibê a cejnayî wexta ku gimêvanek bê cem te, tê wek şekir têxê, tişt mişta têxê, ewlo tê wek li wan bigerînê. Ev wilo qapaxa wê yî, ev jî wexta ewlo. Ev jî gelkî kevn û gelkî spehî ye. Û spas ji bo spas ji bo we û keda we. Ev jî çûrçûrk e. Ev çûrçûrkê ji çerm çêkirine û ji text. Hana ev kar tê ev çûrçûrka han. Jê dibe çûrçûrk. Ez taybetî spasiya Radya Orkêş dikim, dengê Orkêş ku îro ro hatine wek dibê wê ev kevneşopê me wê berbiçav bikin ji bo miletê me bibîne û kevneşopê xwe ez hêvîdar im ku kî ji me. Ji miletê me kevneşopê xwe biparêzin. Ew dîroka me yî, nasnama me yî. Em Kurd bi kevneşopê xwe tên binasîn. Yanî divê em li van tişta çavkî biçûk li nê nenerin, em li van tiştê xwe, kevneşopê xwe gelkî biqate bin ta ku dîroka me bê yanî wek dibê xelk di riya van alava de dîroka me nas dikin. Ev dîroka me ne, ev keda bav û bavpîrê me û dayik û dayikê me ne. Em hêvîdar in ku çi kesê Kurd hebe gi kevneşopê xwe wek dibê biparêze û lê biqate be, yanî ne bi çavkî biçûk lê nenere û wek dibê bin bin bêqîmet neke. Û gelkî spas ji bo we û hatina we.